yolu. İrol hember kırkırına jine em memeşek darxist dayık etme hevalet çapemeniye hevalet evreke tevlime bunu alikari dane em spasiya hemu hevalatken rasti em bejin hemu rojan em katliam kelser jine hatı kirin em cave xevetken eve ne ku em bejin katliama merane rasti katliama zihniyete katliama devleta meraneye salana eve pektir nacime bername ke amade kiriye ku ez gele dirêj nekem demê hevala negirim dayık jî westiyane hevalê navçe hatine westiyane em ê mapê axiftinê evde ne alîkara hevserokên me giştî narîn gez göre keremke narîn heval cardî ez bêjim hevalê çapemeniye hevalê evreke destek dayime tevlî me bûnû heme heval xêr hatine ser seran serçava mirinên ku wekî bîguman binav dikin evana jî hemî dibin bandora hişmandiya baviksalarî û mêrperestî û bu polîtikayên devletê re girêdayî ye bi hezaran sal e li tevahî cîhanê hişmendiya mêrperest xwestiye ku çandan azadiyê ku jin avakirî ji holê rake lewra tevahî cîhanê
her sal nezi 8,000 jin tên katil kirin. Eko jinan katil dikin. Hişmendiya bavık salari u hazaran salaye hişmendiya devlet amir pereste. Levra em dibêjin ku ew ê ku jinan dikuje politikayên bêzezakirinê û pergal û desthilatdariyê ye. Ê ku jinan qetil dike kesên ku çanda dîrokiya azadiyê ku jin afirandiyê ê ku ji wan ditirsinin.